Serî da em jî xêratina hemû mêvana dikin. Ez axaftina xwe pir dirêj nakim. Hevalên ku berî me jî axifîn, belkî hemiyan bi zimanê erebî axifî, ez ê bi kurdî biaxivim. Ji bona me got pirrengî ev konferansê me, ev komcivîna me pirrengî ye. Ji bona wê ez jî bi zimanê kurdî biaxivime. Ez bawer im ji xwe tercime falan heye nabe pirsgirêk. Ji bona wê gelek axaftinên giranbiha hatin kirin, gelek mêvanên hêja niha amade ne. Ji bo pêşeroja Sûriyê, ji bo çareserkirina pirsgirêkên alozîn ku derketine ortê, gelek nîqaşên girîng hatin kirin wê werin meşandin jî. Lê em dixwazin vê bêjin, di serî de yê ku em anîn va rojana, yê ku niha em dikanin bi saya wana kom bibin, pirsgirêkan nîqaş bikin, rêk û rêbazên çareserî bidin nîşandan. Yê ku em anîn va rojan gelek xûn hat rijandin, gelek tekoşînên mezin hatin kirin, qehremanîn fedakarîn mezin çêbûn di çeperên şer de ku hîna jî li berdewam e îro. Gelek rêhevalên me gihîştin asta şehadetê. Di destpêkê de di şexsê fermandarên jin de ê ku hevalên şehîd ketine, ê ku YPJ hemû şehîdên berxwedana Sedda Tişrînê û her wiha yê ku li hemû Rojava, Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku gihîştine asta şehadetê, em wana bi rêzdarî bi bîr tînin û bi minetdarî bejna xwe li ber wan ditewînin. Ji ber ku em bêjin demokrasî, em dibêjin kî pirsgirêk bi awayekî demokratîk were çareserkirin. Rast e, îro li ser siyaseta hikûmeta nû ya Sûriyê rêbazên ku tê meşandin, tiştê ku esas tê girtin ji alî her kesî ve ez barim tê fêmkirine. Pir hewce nayê nake ku mirov li ser biaxivê ji ber ku diyar e pir rengî qebûl nake, yek rengî ye, yek yek dewlet eynî bi hişmendiya dewleta faşîst ya Tirkiyê tev digerê. Ji bona wê jî îro em nikarin bêjin temsîla gelê Sûriyê ango dike. Her wiha mafê jin tê de bi ji binî ve tê înkarkirin û îrada jin nayê nasîn. Niha eger em behsê civak bikin, civak li ser azadiyê, pîvanê azadiyê eger were meşandin, nîvî civakê zêdetir jin temsîl dike. Îro bi jin bi her awayî di pergala nû ya Sûriyê de ku dixwaze were avakirin de tê înkarkirin. Îrada wê nayê qebûlkirin, mafê wê nayê qebûlkirin. Yanî niha îro xwe wek serokê Sûriya nû da nîşandan bi îradeyekî ne ku ji gel piştgiriya xwe girtiye, bi awayekî dîktator hat li ser hikm. Îro mesela hîn tenazul nake merhebekî bidê jinekê, wê çawa em ê mafê jin ji sîstema nû hêvî bikin. Ji bona wê jî wek Yekîneyên Parastina Jin ku me salan e em têkoşîn dikin, hevalê beriya min jî anî ser ziman ku têkbirina DAIŞ de, têkbirina êrişên dewleta dagirkeriya Tirkiyê de, her wiha di gelek şeran de YPJ ku di mewziyên şer de, çeperên şer de rolekî xwe yê girîng leyîst. Ji ber ku em vê dizanin azadî bê parastin nabe, demokrasî jî bê parastin nabe, yekîtî jî bê parastin nabe. Eger îro em rêbazê çareseriyê nîqaş bikin, pêwîst e em beşê wê yê girîng ê xweparastin û bi taybet ji bo jin Em vê dibêjin, yanî di Sûriya ya nû de mesajê me ji bo jin ev e, pêwîst e jin dawa mafê xwe bike, îrada xwe bike û parastina xwe ji bîr neke. Ji ber ku parastin rêya çareseriyê ye, rêka azadiyê, tu kanîbî xwe biparêzî. Parastin ez tenê di wata çek rakirin de nabêjim. Bi her awayî xwe parastin ji zanistê bigire heta parastina alî çekdarî de jî Pêwîst e wek jin em îrada xwe di vê konferansê de jî bidin nîşandan ji bo Sûriya nû ku yê ku di rêka çareserî îro em ne pirsgirêk in di Sûriyê de. Tam tersî projeya me ezmûnê ku derketiye ortê ku çi alî çekdarî dibe, çi alî rêveberiyê dibe, çi alî civakî dibe hemû beşê xwe ve em dikanin bibin Çareserî ji Sûriya nû re, ne ku em pirsgirêk in. Hêza me a çareserkirina pirsgirêka Sûriyê heye îro. Em gerek va hêza xwe deynin ortê de. Ne em tiştî nû dixwazin e. Me tiştên ku berê pêk anîne. Pêwîst e em vê destûrî bikin, qanûnî bikin û em heta li tevahî li Sûriyê belav bikin, em modela çareserî ya rast in yanî. Ji bona wê jî wek YPJ jî hêvî me û mesajê me ev e ji bo jinan, em ê heya dawiyê ji bo parastina vê, ji bo pêkanîna wê di qadên berxwedanê de wê ber xwe bidin û herî dawî jî em hemû mîvanan silav dikin û hurmetê xwe pêşkêş dikin.